Sîstemê paşkewtê mûçê mamostayan leqa Duhokî ya Sendîkaya Mamostayên Kurdistanê kum vekirin û da xuyakirin ku di her haletekî de biryara wan digel Sekretariyeta Êketiya Mamostayan e û baykotê jî bi çareser nabînin. Di hember de jî mamostayên nerazîbûyên Duhokê vê biryara leqa Duhokê nedirazîne û dibêjin li demê nebicihînana daxwaziyên wan ew ê di îsal de baykota dewama xwendinê bikin. Li hemî kombînên me yên mekteba tenfîzî sekretariyê çi caran min li gel boykotê nebîn. Çiko boykot dê kê ken kurê min e û kurê wî mamostayê wî yê fermanberiyê diye. Bes em ê li gel hindê ku danûstandinê heta axir hed li gel hikûmetê bikeyn û çareseriya kêşê bikeyn. Û heger hat û her çi çênebû çênebû ji min gotiye mekteba tenfîzî çi biryar dar em dê pêgirî bikin. 27 heyvê ew xalê me pêşniyar kirin û me dayîne Yeketiya Mamosta û layenê berpirsyar cih nehatin, em dê boykota dewamê bikin û bi çi renga jî em dirazînin dewamê bikin bêyî cih înana xalê me biviyayîn. Paşkewtê mûçey û neveguhastina wan li dervey bajarî bû nava bajarê ji gazindeyên mamostayên Duhokê ne. Hin nînerên wan mamostayan jî di êketiya mamostayan de piştevanên wan e ji bo baykota xwendinê Eger daxwaziyên wan nehên bi cih înan. Xwedê ez xwe li gel im heker nehate çareserkirin ev kêşe ha. Xwedê ez hingê dibêjim her mamostayek hur e bi keyfa xwe ye û ez xwe jî li gel wan me. Li gel wan me baykot bête kirin û mezintir bête kirin. Çimkî hindek cara dê berê Xwedê heta vêga bersiva mamostayî nehatiye danê. Ne ji serokê hikûmetê û ne ji wezareta û heta dimayî. Her mamostayekî li cihekî xwe nerazî biket û rêkê medeniyat nebît, daxwaza heq û mafê xwe bikin, em ê li pêşiya mamosta û bergiriyê jê bikin. 27 ê vê mehê ew mêjûya ku tevaya qutabî û xîndkar û mamostayan çaverê dikin ku êkem roja destpêkirina dewama xwendinê ye, lê di îsal de ev çaverêbûne cuda ye. Renge li gorî daxuyaniyên mamostayan dergehê gelek xwendingehan bihête girtin, eger çarêk mûçe û nîv mûçê wan nebîte mûçekê temam. Dilşad Hîmo, NRT. Duhok.